Ji bo rawestandina darvekirina li Îranê zêdetirî 1500 girtî li girtîgeha Qizilhesarê beşdarî greva birçîbûnê bûn. Lê tevî vê jî desthilatê dev ji polîtîkayên xwe yên darvekirinê berneda. Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê ragihand ku di navbera 23 û 30 Tîrmehê de li Îranê herî kêm 58 kes hatine darvekirin. Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê li ser binpêkirina mafê mirovan a li Îranê raporek nû weşand. Ev rapor bûyerên di navbera 23 û 30 Tîrmeha 2026 an de li xwe digire. Li gorî amarên Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê, tenê di navbera 16 rojan de li girtîgehên cuda yên Îranê herî kêm 58 kes hatine darvekirin. Raporê her wiha bal kişand ser greva birçîbûnê ya li girtîgeha Qizilhesarê. Hat destnîşankirin ku zêdetirî 1500 girtî tevlî wê grevê bibûn û grevê 16 rojan dewam kir. Girtiyan piştî hevdîtina bi rêveberên girtîgehê greva xwe bi dawî kirin. Rêxistina Mafê Mirovan a Hengawê jî girêdayî heman binpêkirinan agahî parve kir. Rêxistinê ragihand ku di 29 ê Tîrmehê de cezayê bidarvekirinê yê girtiyê Kurd yê bi navê Ferzad Subhanî li zindana navendî ya Ormiyê hatiye bicihkirin. Ferzad Subhanî 21 salî ye û ji gundê Gerdeqît yê girêdayî bajarê Neqde yê ser bi parêzgeha Azerbaycana Rojavayê ve ye. Heman rêxistinê roja Înê da zanîn ku cezayê bidarvekirinê yê girtiyê bi navê Binyemîn Neqdî ji hêla Dadgeha Bilind ve hat qebûlkirin. Binyemîn Neqdî ji bajarê Şîrazê yê ser bi parêzgeha Farsê ve ye. Ew werzîşvan û şampiyonê neteweyî ye. Li aliyekî din Rêxistina Mafê Mirovan a Hengawê eşkere kir ku welatiyê Kurd yê bi navê Behroz Îzanlo û keça wî Zeyneb Îzanlo ji aliyê Dadgeha Îranê ve cezayê girtîgehê li wan hatin birîn. Behroz Îzanlo çar sal û neh meh cezayê girtîgehê lê hat birîn tevî cezayên pereyan. Di heman dozê de keça wî ya 16 salî Zeyneb Îzanlo jî şeş meh û 15 roj cezayê girtîgehê lê hat birîn. Hengawê lê zêde kir ku kolberê Kurd yê bi navê Medîh Kermanî roja Sêşemê 28 ê Tîrmehê li ser sînorê bajarê Başmeqê yê ser bi bajarê Merîwanê ve rastî gulebarana rasterast a hêzên Îranê hat û di cih de hat kuştin. Medîh Kermanî zewicî bû, bavê du zarokan bû û niştecihê bajarê Merîwana Rojhilatî Kurdistanê bû. Di heman demê de rêxistinê diyar kir ku 28 ê Tîrmehê welatiyê Kurd yê bi navê Seîd Ehmed Îsmaîl li ser xeta Bokan û Şahîndijê ji aliyê hêzên Supaya Pasedarên Îranê ve hat kuştin.